Ev înca çîroka me yî pênca ye. Em ê bêjin. Got Xerîbo kurê paşê Farqînê bû. Gewrê jî qîza paşê Diyarbekir paşê Şerîetê bû. Lê hev nas nakin. Xerîbo derkete ref û nêçîrê li hespê xwe siwar bû çû nêçîrê, diçe Diyarbekir hespê xwe berdide nava xas baxçê paşê Diyarbekir paşê Şerîetê û ji xwe re çe ser hewzê disekine. Gewrê jî qîza paşê Diyarbekir ew tevî qerwaşeka xwe wê lêxin herne nava xas baxçe diçine Gezmaxê. Wextê diçine nava xas baxçe bala xwe dinê xortekî xerîb hespê xwe berdaye nava xas baxçe û çûye ser hewzê rûniştiye. Gewrê jî ji qerwaşa xwe re dibê qerwaş dibê ha dibê mêvanê me hene here malê hinek dema çayê û şekir felan bîne em ê ji xwe re çayekê çêkin. Mêvanê me ji wiha ne em ê bidine mêvanê xwe jî. Qerwaş dadgere malê lê gewrê di nava xwe de son dixwe, dibê ez ê herim heta ev xort bi min re xeber nede ez jî pê re xeber nadim. Gewrê diçe li ser benda hewzê ew rûniştiye ew jî ji vî alî ve ser benda hewzê rûdinê, gewrê li nava çavî dirêne narêne, xerîbo jî pê re xeber nade. Gewrê radibe herdu piyê xwe tazî dike heta pişta çokê, dibê ez ê piyê xwe berdime nava hewzê, ji xwe wê ji min re bêje keçê eyb e tu çima piyê xwe berdî nava hewzê wê bi min re xeber de. Piyê xwe berde nava hewzê, xerîbo jî ji wir de ê xwe tazî dike ew jî ji alê xwe piyê xwe berde nava hewzê. Gewrê dişunce dike dibê herab Xwedê çawa min sond xwariye belkî ew jî sond xwar be. Lê belê ez pîrek im ew zilam e, bira sonda min li min bişkê ne ê wî lê bişkê. Gewrê nizane navî Xerîbo ye, ji merivê Xerîb re dibê Xerîbo. Dibê Xerîbo, Xerîbo, Xerîbo dibê ha. Dibê tu çi kesekî, dibê ez kurê paşê Fariqînê me, navê min Xerîbo ye. Tu li çi digerî, dibê wela ez hatime ref û nêçîrê ji xwe re hatime vê derê min jî hespa xwe berdaye nav vî xasbaxçeyê. Ê dibê tu bi xweyî ya bêxweyî? Yanî mesela bi xweyî û bêxweyîbûnê yanî tu zewicî nezewicî, tu qîzî ya tu neqîzî. Xerîbo dibê ez hê gênc im nezewicî me bêxweyî me, gewrê jî dibê ez jî qîz im nezewicî me, ez jî bêxweyî me, her du soz didine hev û dinê ku bi hev re bizewicin. Xerîbo dibê gewrê dibê ha dibê de were ez ê te deynim ser pişta hespê siwar kim ez ê te birevîm bim herim. Gewrê dibê xerîbo dibê ha dibê ez bi vî miqamî bi revê bi te re nayêm. Ez qîja qîza paşê Diyarbekir paşê şerîetê me. Ez vî navî vî lekeyî nayînme ser bavê xwe. Her re bavê xwe û heyeta wî bişîne. Bila werin min bixwazin gava bavê min ji min pirse ez ê bêm ez wî distînim û ji xwe wê min nîşan kin û bi erf û edetê dinyayê me bizewicin çima me hev birevîn. Xerîbo jê re got gewrê got got ku ez herme malê heyeta xwe û bavê xwe bişînim û bavê te bê e nadim. Tu wî çaxî çi ji min re dibêjî? Got wî çaxî ez soz didime te, got were ez ê bi te re birevim. Ê got baş e. Qewlê me kîng e? Got qewlê me ev îna ku were. Ê got baş e. Gewrê roja înê lê xist çû nava xas baxçe ma heta êvarê kesek nehat. Xerîbo wê înê neçû, xerîbo îna dinê rabû çawa kir? Kaxizekî ji xwe re yaz kir, navê bavê xwe, heyeta wî, her tiştê wî xiste kaxiz. Got vayê min vê heyetê temamî min şandiye û we bavê te îzin nedaye, te nedaye min û va ez ha ser sozê xwe hatime ka te çi dibêjî? Got ev e, got e. Ê got madem kî bavê min nedaye got ez ê bi te re birev. Îna di dua Xerîbo gewrê da siwar dike li pişt xwe gewrê direvîne. Gewrê tîne tê, gewrê jî jê re dibêje, Dibê xerîbo, dibê ha. Dibê têvêga min bibî kurê, dibê wela ez ê te bime malê. Dibê kuro kesî reviya nerevandiye, nebiriye mala xwe. Ê lê dibê ez çawa bikim? Dibê min zaf cara dîtiye bavê min Behsa şerîeta Bedirxan Begê Mîrê Bota kiriye. Gotiye ku dawe giran e, ez sê roja hê wê dawê safî dikim. Lê dawe çiqa giran be, Bedirxan Begê Mîrê Bota di sê saeta de wê dawê safî dike. Înca em ê hev bine Cizîra Bota, Birca Belek, ba mala Bedirxan Begê Mîrê Bota, ji xwe em her du jî bi dilên, em ê derdê xwe jê re bêjin, wê Bedirxan Begê me mar ke û wê kaxizek ji bavê min re jî bişîne û yek ji bavê te re jî wê bişîne û em ê werine mala xwe. Xerîbo dibe baş e. Xerîbo gewrê ji wê derê berê xwe didine mala Bedirxan Begê Mîrê Bota çine Cizîra Bota Birca Belek wê li wê derê peya bibin gewrê gewrê diçe alê oda pîreka Bedirxan Begê Mîrê Bota jî Helo ewkê xerîbo jî dipirse dibê dayîra Bedirxan Beg Mîrê Bota kîja ye? Dibên mesele oda ku weke vê odê a ev der dayîra Bedirxan Begê Mîrê Bota ye. Gewrê ji xwe re diçe nava pîreka. Xerîbo jî diçe odê dirêne masakî bi sê heb qoltix Û hinek sandalî mandalî di odê de ne lê kes li wir tune. Xerîbo wisa disekine bala xwe daye zilamek ji wir de hat derket. Cibakî lê ye, keskek li serê wî girêdaye û wa ji wir de hat hat qesta daîrê kir hate wê derê gola hebe tune be Bedirxan Beg ev e. Çû li ser qoltix li ser masê rûnişt, Xerîbo çû ziyaretiya wî kir çû destê wî û çû li ber dîwar di ciyê edebê de şipiya sekinî destê xwe da ser hevû dinê, evî zilamî jê re nego kuro tu kî, tu çi kesekî ji kurva tê kurva tu çî? Xerîbo ma şaş got yaw got Bedirxan beg got qenî nego bi xêr hatî. Qederek ma wisa şipiya bala xwe dayê yekî din kete derî ew jî eynî wisa girêdayî keskek lê cubakî li serê wî wextê ku silav kir bala xwe dayê ew ê ser qoltix rabû xwe da ser Sandalekî kêleka wî ew ê din çû ser qoltix rûnişt. Xerîbo got wele nexwe ev e Bedirxan Begê. Çû ziyaretiya wî jî kir dîsa çû ciyê edebê rûnişt ewî jî tişkî jê re negot. Bala xwe da yekî din hat silav kir ew jî bi wê girêdanê ew jî ji ser qoltix rabû çû kêleka dinê û ew çû li ser qoltix rûnişt Ew ê ewil malê bûye, ê di dua Salih Beg birayê Bedirxan Beg e, ê sisiya Bedirxan Beg bû hat. Ku wextê çû destê Bedirxan Begê şipiya sekinî, ciyê edebê da Bedirxan Beg lê rênd ku xortekî xerîb e, got gêncê delal tu bi xêr hatî û tu çi kesekî? Ka derdê te çi ye? Kerem ke derdê xwe bêje. Evî xortî jê re got, got Bedirxan Beg Mîrê Bota, got kerem ke, got navê min Xerîbo ye. Ez kurê Paşê Farqînê me, lê min gewrê qîza Paşê Diyarbekir Paşê Şerîetê revandiye, min aniye xwe li Xwedê û li mala te girtiye û ez hatime mala te. Bedirxan Begê Mîrê Bota jê re got, got Xerîbo, got ha, got kurê min, got ê min qanûnê min Qanûnê şerîetê ye. Niha şerîet qerar bide bêje serê wî jêke jî ez ê serê te jêkim. Law tu bi qanûnê şerîetê qebûl î ji xwe tê rûnê. Tu ne qebûl î dinya fire ye dergisiya xwe hilîne ji xwe re here cîkî din. Xerîbo jê re got, got Bedirxan Beg goha got tiliya ko şerîet jêke got xwîn jê nayê got min qebûl e. Got bira te qebûl e got belê. Gazî malê xwe kir, navê malê wî jî Mele Bekir e, got Mele Bekir goha got here îfadê wê jinikê bigre û were ka şerîet di heqê wî de çi dibêje. Mala Bekir jî jina wî miriye, jinebî maye. Mala Bekir jî lê xist çû, derkete qata diduwa, çav bi gewrê ket li salonê, gewrê mîna mîna stêrkekê, mîna lambakê, hewqa gewrê delal e û çav bi gewrê ket. Mala Bekir vereşiya, Mala Bekir gêj bû, hişê wî çû di nêrdewanê de hate xwarê. Mala Bekir bi hişê xwe ve hat haydo ku xwe xistiye çi halî. Mala Bekir lê xist çû malê, qîza wî jî navê wî Gewrê bû, qîza wî jî mezin e, a mêra ye, qîza wî got bavo Xwedê xêr ke çi hatiye serê te got la wele tiştê hatiye serê min got hema dev ji min berde. Got ev îşê ha bi te diqede. Got çi bi min diqede? Got îro Yekî gewrê qîza Diyarbekir paşê şerîetê ji Diyarbekir revandiye aniye Cizîra Bota. Ez jî zemanekî de li wir feqî bûme û ev gewrê dergisiya min e û îro yekî wî aniye ez çav pê ketime ev tişt hatiye serê min law ev îş bi te diqede got çawa bi min diqede ê got ji xwe nezer heram e Bedirxan Begê Mîrê Bota nezerê nake. Tê werî salonê pişta derî, ez ê bêjim heval pişta deriyê îfadeyî bigre, tê bêjî Bedirxan Beg evî bi kotek bi darê zorê min aniye, wê bê deqîza min here. Tê werî ji xwe, were mala xwe, ji xwe Bedirxan Beg wê ji min bipirse, malê wî ez im, ez hindî şerîet hinge ez çi di heqê wî zilamî de bêjim, ez ê bêjim û dibê baş e, hîzara xwe li xwe dike, çarşeva xwe li xwe dike, tê pişta derî sekine. Bedirxan Begê Mîrê Bota jê dipirse dibê mala mal mîrat ava saetek zêde tu çûyî ev te çi dikir ê dibê axayê min dibê. Qîza ku bi erf û edetê dinyayê jî daweta wî dikin dibê saetek hê bi zor meriv îzna marê jê distîne. Înca qîza ku ji Diyarbekir revandine heta Cizîra Bota anîne û min kiriye nekiriye îfadê xwe nedaye Gotiye here ez îfadeyê xwe nadim, ne Bedirxan Beg îfadeyê min bigire e nadim. Înca a Kerem Kewal pişta deriyê îfadeyî bigire. Ê nezer jî heram e Bedirxan Beg nezerê nake. Bedirxan Beg gazî kir got Gewrê, Gewrê qîza mala li pişta derî got ha. Got qîza min tu çi kesekî, tu kî? Got ez Gewrê me qîza paşê Diyarbekir paşê şerîetê me. Dengê wî wisa çû Xerîbo jî, Xerîbo jî nizane ne ew e. Got law tu bi dilê xwe pê re reviyayê ya bi kotek te revandiye? Got ewî bi kotek min revandiye û tiştê dikî tu bi qîma xwe yî. Ê got baş e. Ê got de here. Ew lê da gewrê çû. Bedirxan Begê got Seyda goha got ka şerîet înca di heqê vî de çi dibêje? Got şerîet di heqê wî de dibêje gere 100 darekî xwînî bi jimar li binê piyê wî bixin, piyê wî têxine qeydê, destê wî têxine kelemçê, wî têxine zindanê û derê zindanê lê bigirin, qulikeka zindanê ji jor de nîvê xênî de heye, zindan ji mîna van esensorê vêga ji xwar ve deriyê wî heye. Hûn ê derî lê bigirin, hûn ê qûtê nemirinê û fireka her ca jê re jor de berdin, bila wisa cezayê xwe bikişîne heta ku bimirin. 100 darekî xwînî li binê piyê Xerîbo dan. Xerîbo birin xistine wê zindanê derî li Xerîbo girt. Gewrî jî diqilqile, pencera da dirêne, derî da dirêne, dertê barxûna dibê ev heqa bavê min. Salixdanî şerîeta vî da ev çawa bû heftiya wî diqede. Roja înê mala Bedirxan Begê Botî jî diçine nava xas baxçê xwe çine gezmaxê. Jina Bedirxan Beg dibê gewrê dibê ha dibê qîza min dibê tu jî naye em hene gezmaxê em hene nava xas baxçe. Gewrê dibê dayê dibê ha dibê tu kî diçin dibê ez im Bedirxan Bege Salih Begê birayê wî ye û jina Salih Bege em ji xwe re tev zarokê me ne em hene gezmaxê tu jî weka zarokekî me me re were. Got dayê got min carek rûyê xwe reş kiriye li ber bav û birayê xwe ez reviya me ji Diyarbekir heta virê ez qîza paşê şerîetê me û min hê tiştek ji dawa xwe fehm nekiriye ez ê çawa bi yekî weka Bedirxan Beg re Salih Begê birayê wî re welleh em nikan bê me gezmaxê e nayêm dayê. Jinikê jê re got law madem tu nayî a ji te re eneqdarê temamê deriya. Birca Belek jî 366 ode tê de ye. A ji te re law got niftê van derya hemî eneqdarê wan, tu jî ji xwe re di nava xênî de gezmaxê bike heta ku em jî gezmaxê werin. Got baş e dayê, ewî jî eneqdara hilanî ew lê xistin çûne gezmaxê û Salih Beg birayê Bedirxan Begê ew roj neçûye gezmaxê. Ew ji hesabê wî û yekî topdencî bi hev re heye, ji xwe re li dikanê rûştine li ber derî hesabê xwe çêdike. Gewrê jî. Ode bi ode vedike û proja wî ya ske digre ev ode bi vî şeklî ye û ev bi vî şeklî ye ji bo wî ku em sibê herine Farqînê em jî eyn ew keka bi vî şeklî ji xwe re çik. Ez û Xerîbo. Tamamê nava xênî digere dibe wela ez derêm çarnekarê wî jî bigirim proja wî. Dertê derva kaxizî û qelema wî destî de wextê dertê derva Salih Beg wî dibîne. Wî dibîne Salih Beg jî dibê eceba çima ev qîz derkete derva. Lê dirêne hawîdorê bircê çetê Allah Allah dibê ev çi dike ev qîzik. Û bala xwe daye carekê qîzik îca derkete ser serê bircê ku ez ê herim her çar terefê wî goşê wî jî bigirim. Salih Beg jî île çavî lê lê rind ku derkete ser xênî û kaxiz û qelem destê wî de yaz dike. Tam proja xwe temam kir, bîra wî ket gola bavê min gotiye zindana Bedirxan Begê Mîrê Bota ji jor da qula wî di nîvê xênî de. Çiqas herime ser devê zindanê ez proja zindanê jî bigirim û ez ê hê herime xwarê ji xwe kî zane ku ez kî me. Diçe proja zindanê digire bala xwe didê nalînek ji zindanê tê. Ku nalîn ji zindanê tê Gewrê jî dibê bi Xwedê ez ê ji vî merivî bipirsim çika gelo ev kî ye, cezayê wî çi ye, sûcê wî çi ye, ewqa bavê min salixdaniya şerîeta Bedirxan Begê Mîrê Bota dida, çika ev cezayê wî çi ye? Gewrê nizane xerîbo wî ye dûr da. Ji merivê xerîb re dibê xerîbo. Serê xwe tewîne ser qulika zindanê gazî dike dibê xerîbo, xerîbo, xerîbo. Xerîbo di binê zindanê de dibê ha. Dibê Xwedê ji te razî be. Dibê ez gewrê me, ez qîza paşê Diyarbekir paşê şerîetê me û ez hatime bavê min hewqa salixdaniya ji şerîeta Bedirxan Begê Mîrê Bota da Xwedê ji te razî te çi kiriye, sûcê te çi ye û ji bo çi ceza dane te ji bo çi te avêtine vê zindanê. Xerîbo wî nas dike. Xerîbo gazî dike. Xerîbo înca hem bi kilamî dibêje em ê hema wisa bi devkî bêjin. Dibê gewrê qîza bêbava, dibê dilê min te diye, dibê wele min bi darê zorê bi destê te negirtiye, te nerevandiye, hewara mala bav û birayê te li pey min nehatiye, ez danegeriya min bav û birayê te nekuştiye. Ê qê bîra te nayê te hatî Bedirxan Beg Mîrê Bota nezerê heram kiriye, te hatî pişta deriye, te îfade ser min dayiye. Û înca tu vêga hatî ez bi wê bi van cezayê xwe razî me 110 li binê piyê min dane. Cezayê min muebet heta ez sax im cezayê min biriye ev cezayê xwe razî me lê elbextê bavê te me te bi min re bêbextî kiriye tu bi Bedirxan Beg Mîrê Bota Salih Begê birayê wî re nekî bêbextiyê. Gewrê dirêne haylo ku xerîboyî wî ye. Û gewrê hindî şerm û eyb davêje û gewrê ji nava serê xwe dike qîrîn ê Salih Beg jî lê godarî dike deng çe Salih Beg. Dibê xerîbo dibê dilê min te diye dibê wele te darê zorê bi destê min negirtiye min nerevandiye hewara mala bav û birayê min li pey te nehatiye te bav û birayê min nekuştiye lê agir bikeve derê bavê Bedirxan Begê Mîrê Bota tevî Salih Begê birayê wî kingê min anîne pişta deriye kingê îfada ji min girtiye Ez qet û qet jî wiha nakim, ez qanûnê Bedirxan Begê Mîrê Bota ez qebûl nakim, ez ê rabim temamê mele û alimê Cizîra Bota li hev û din bicivînim, li qarişî vê dawa xwe û xerîboyê xwe ez ê nezer helal kim, ez ê herim di qarişî Bedirxan Begê Mîrê Bota de bisekinim, ez ê xerîboyê xwe ji vê zindana kûr xelas kim. Xerîbo dîsa jê bawer nake, Werhasil ew bila ji xwe re li wir bêjin derdê xwe. Salih Beg diçe, Gazî Bedirxan Beg dike dibê mal mîrat rabe dibê evê qîzê çi anî serê me. Tê lê godarî dike belê diçe dayîra xwe rûnê dibê here çi kiribe mala kiriye. Diçe derêne ku mala wa defik xistiye stûyê xwe li defikê dixe û qîza wî ji dawet digire dibê ev heftî daweta min e. Raq raq li pencereyê dixe ew kî ye Salih Beg dibê ez im ew tevî çend polîsê xwe çûne destê mala dixe darê Keremçê mala tîne tê dayîra Bedirxan Begê Mîrê Bota Bedirxan Beg jê dipirse dibê mal mîra dibê te çawa kir dibê wele hal mesele ev e ewil dergîstiyan bûye min wî dîtiye min loma wisa kir. Dibê gazîkin Bedirxan Beg ê gazîkin wî xerîbo ji bînin diçin xerîbo dibine banyoyê hemamê hemamlemîş dikin parîkî sir û guhî dine hev gepek nan didinê destek cil lê dikin û wî dixine erebokekê tînin têne dayîra Bedirxan Begê Mîrê Bota gazî dike dibê hûn ê gazî temamê alimê Cizîra Bota kin gazî Gewrê jî dike Gewrê jî tê civatê. Ew hefa wan di wê dawê de nezer helal dike. Ne ku helal dike, ji bo wê dawa xwe tê hefa wan. Temamê alimê Cizîra Bota li hev dicivînin, dîsa ji melê xwe dipirse, Divê heqê vî çi ye? Divê heqê wî ew e ku hûn ê wî dest û piyê wî girê din, darek bidine destê me, ez ê bi dara wî bikujim, hedê wî bidimê. Ê dibê Xerîbo tu çi dibêjî? Xerîbo dibê êm şerîet tiştê bêje ez qebûl dikim. Salih Beg dibê bira ji min jî pirse ez jî şahidê we me. Dibê ê min jî şerîeta min dibêje ez ê dest û piyê mele girêdim, ez ê xencerekê bidime destê Xerîbo, derxime hefa vî miletê Cizîra Bota bila Xerîbo li hefa vî miletî temam mele bikuje û ez ê gewrê jî lê mar kim û ez ê qîza mala jî lê mar kim û ez ê malê mala jî tev bidimê ji bo ku malakî dinê wiha neke. Salih Begê radibe bi wî miqamî li mala dike dest û piyî wî girê dide, xencerek dide destê Xerîbo li qarşî miletê Cizîra Bota. Xerîbo dikuje û gewrê lê mar dike û malê mala jî tev didê û ew li wir bi miradê xwe şa bûn, em jî bi miradê xwe û îmanê Çîrokam çû nav dal û deviya, rehme li dê û bavê me hemiya û ez silava li oretmenê we jî zaf dikim. Xwedê serrast.